Ji helbestê nemir silav û rêz temaşevan hêja di bernameyeke nû de em îro jî li pêşberî we ne. Belê temaşevan hêja em ê îro ji dîwana Seyda Ebdurehman Durre helbestekî ji we re bixwînin ji dîwana Seyda Evîna Welat. Dîwana wî ya pêşî ya bi navê Evîna Welat em ê ji vê dîwanê helbestekê ji we re bixwînin. Berî niha jî me dîsê helbestê Seyda xwendibûn. Helbestê wî gelekî xweş in bi rastî. Lê berî ku em helbestê bixwînin em dixwazin jiyana Seyda Mela Ebdurehman Durre bi we bidine naskirin. Piştre em ê helbestê bi hev re bixwînin. Kerem kin em bi hev re guhdarî bikin. Ebdurehman Durre di sala 1930 de li gundê Kêranlixê yê Melezgira bajarê Mûşê hatiye dinyayê. Ebdurehman Durre 15 salan di medreseyên Kurdan de xwendiye. Piştî ku xwendina xwe xilas dike dest bi muderîstiyê dike. Li medreseya Norşînê û li medreseya Hesen Paşa bi qasî 12 salan ders daye feqiyan. Piştre jî medreseya xwe vekiriye û di vê medreseyê de dersên Kurdî jî dane. Ji sala 1962 an pê de bi qasî 13 salan li Tûtax, Têgor, Malkara, Tekîrdax û herî dawî jî li Sînopê miftîtî kiriye. Ji ber hinek fikrên wî yên siyasî gelek caran hatiye surgunkirin. Di dema 12 Eylûnê de di mehkemeyan de hatiye darizandin lê di dawiyê de beraet kiriye. Piştî ku beraet kir dîsa wezîfeya xwe ya miftîtiyê berdewam dike. Di sala 1990 de careke dî hatiye darizandin û bi qasî sê meha di girtîgeha Erzinganê de maye. Di navbera salên 1980 û 83an de li Libyayê li bajarê Tripoliyê wergêrîtiya erebî û tirkî kiriye. Di avakirina Enstîtuya Kurdî ya Stenbolê de cih girtiye û demekê di enstîtuyê de dersa kurdî daye. Di sala 1992an de çûye Ewropayê. Li Ewropayê Partiya Îslamî ya Kurdistanê ava kiriye û ji bo gelê Kurd her dem di nav xebatên çandî û siyasî de cih girtiye. Seyda Mela Ebdurehman Durre di yazdehê cotmeha sala 2012an de li Almanya li bajarê Kolnê çûye ser heqiya xwe. Li gundê Mûşê li Kêranlixê hatiye definkirin. Ebdurehman Durre bi zimanê Kurdî, Erebî, Farisî û Tirkî dizanîbû û di van her çar zimanan de nêzîkî deh berhemên wî hene. Zimanê wî yê helbestê gelekî herikbar û levhat ye. Bêhtir bi rêbaza edebiyata klasîk helbestên xwe nivîsandine. Di helbestên xwe de evîna dîlberê û evîna welêt aniye ziman. Bêhtir di bin bandora Cegerxwîn, Ehmedê Xanî û Melayê Cizîrî de maye. Belê temaşevanê hêja me bi hev re jiyana Seyda Mela Ebdurehman Durre guhdarî kir. Em ê niha jî ji dîwana wî, ji dîwana wî ya bi navê Evîna Welat em ê helbestekî bi hev re em ê bixwînin û em ê hinekî li ser bisekinin. Belê temaşevanê hêja bi vî şeklî helbesta wî dest pê dike. Dev û lêv şeker û qend û nebate hin givêşan e. Memik sêv û şimamokê welate to yê zozan e. Belê temaşevan hêja ev jî em karin bêjin xezelek e li ser evînê hatiye nivîsandin. Belkî me di helbestê pêşî de me di bernameyê pêşî de jî berî vê de jî me behs kiribû. Seyda li ser eşq û evînê gelek helbest nivîsandine. Em de em karin bêjin dîwanê de di edebiyata kevn de ji van helbesta re helbestê ku çêtir li ser eşq û evînê têne nivîsandin ji we re tê gotin xezel. Navê xezelê dibêjin. Êdî Seyda biçekî ji em bêjin hem di şopa edebiyata klasîk ya dîwanê de ye hem jî biçekî evîna welat jî tevlî belkî xezela kiriye, tevlî helbestê xwe kiriye. Ji xwe navê dîwana wî jî Evîna Welat e û ew bi xwe jî ji ber ku belkî di di vê sedsala dawî de hinekî derdê Kurda zêde çêbûye, hinekî zêde nexweşî hatiye serê we. Ew jî belkî kul û kederê xwe jî yê ez bêjim yê welat tevlî yê şexsî kirine. Yanî evîna welat û evîna belkî dîlberê bi hev re nivîsandiye bi hev re em karin bêjin ji me re pêşkêş kiriye. Ji xwe di edebiyata klasîk de û di xezela de yani em karin bêjin ya klasîk de tenê belkî eşqa dîlberê, eşqa evîna belkî Xwedê Teala yani ji xwe dibêjin eşqa Xwedê Teala lê di şeklê belkî dîlberekê de, insanekî de hatiye ziman. Îdî Seyda jî pêşî bi dîlbera xwe, bi pesinandina wê, bi xweşikatiya wê. Dest bi helbesta xwe kiriye û bi vî şeklî gotiye, Dev û lêv şeker û qend û nebat e hin givêşan e. Gotiye dev û lêvê dîlbera min weke çi ye? Weke şekir û qend û nebat û hingivê şana ye. Şan weke hûn zanin bi tirkî jê re dibêjin petek belkî. Bi kurmancî jî em ji wê re dibêjin şan. Hingivê şana, hingivê em bêjin saxlam yê paqij ku ji şana mêşê hingiv tê derxistin. Gotiye dîlbera min dev û lêvê ew qasî şîrîn in ku di dinyayê de tiştê herî xweşik û şîrîn çi ne? Şibandiye we. Memik sêv û şimamokê welate toyê zozan e. Em karin bêjin dîlbera xwe hê xweşiktir pesinandiye û em karin bêjin di edebiyata klasîk de û di çanda kurdî de jî li ser va mezmûna tê sekinandin, tê sekinîn. Ew jî şibandiye welatê şimamokê welata, sêv û şimamokê welatê xwe û toyê zozan e ku li herêma belkî torê herêma bota dibêjin tûk, li herêmna jî dibêjin to yanî bi tirkî dibêjin qaymaq. Gotiye weke toyê zozan e, zozana ji bo alê em bêjin aliyê Serhedê tê gotin. Êdî li vê derê bi ez karim bêjim bi bi zimanekî şîrîn, bi zimanekî fesîh dîlbera xwe di beyta pêşî de bi vî şeklî pesinandiye. Em karim bêjin gelek hunerên edebî jî tê de hene ji ber ku dev û lêv û em bêjin qend û şeker û hunguv û şan û şimamok û to ev ne hemî jî bi aliyê manê ve bi hev ve girêdayî ne. Maneya we hemî nêzîkê hev e, girêdan pêwendiya we heye. Di hunerê edebî yê ku dibêjin tenasûb li vê derê bi rengekî xweşik bi kar aniye. Bihişte war û zozanê me tê singû berû paxil, nivişte kofî kitanê bi rewşa morî mircana. Temaşevanê hêja li vê derê jî dîsa ew tesvîr û pesnandina dîlbera xwe dewam kiriye, domandiye. Gotiye bihişte war û zozanê me Zozanê me, warê me, ez ji bo welat gotiye, bihişt e, yanî weke cennetê ye, ewqasî xweşik e, ewqasî bi qedr e. Tê sing û ber û paxil, ew bi rengekî jî şibandiye xweşikatiya dîlbera xwe, singa dîlbera xwe, gotiye ewqasî xweşik e. Nivişte kofî kitanê bi rewşa morî mircan e û gotiye dîlbera min jî Kofiya wê, kefiya li xwe pê çayê, kefiya serê xwe ji kitanê ye û bi rewşa morî mircan, himark û morîk û mircanê wê hene, bi vî şeklî ew jî weke niviştekê ye, ew jî weke tişekî pîroz, weke tişekî em bêjin bi qedir û hatî nivîsandî, em bikarin bêjin ji me re aniye ziman. Kemer sista li nav tengê ku qamet serê wî bala ye. Delal û nazik û şengê xezalê tûma hewşana. Berê temaşevanê je dibê kemer sista li nav tengê, dibê kemer û qayişa ku li bejna xwe girê daye, dibê sist girê daye, ew vî şekilî tasvîr kiriye, ku qamet ser wî bala ye, dibê bejna wê jî weke serwiyê ye, weke dara serwiyê, weke hûn zanin dara serwiyê ew jî weke dareke spîndar e, zirav û dirêj e. Di edebiyatê de, ez karim bêjim di edebiyata kevn de her dem bejna dîlberêş hatiye şibandinî serwiyê dara serwiyê an jî dara spîndara an jî dara eyzeran yan jî em karin bêjin elîf hatiye şibandin. Em karin bêjin sêçar mazmûn hene ji bo bejna dîlberê weke me gotî elîf heye û dara eyzeran heye û dara serwî û dara spîndar belkî hatiye şibandin. Her dem Bi vî bi van mazmûna hatiye gotin ji ber ku dîlber bejna wê herdem zirav û dirêj e û xweşik e. Gotiye kemer siste li nav tengê ku qamet ser wî bala ye, delal û nazik û şengê xezala tûmê hewşan e. Gotiye ewqasî xweşik e, delal e û şeng e weke xezalekê ye. Weke me gotî her dem dîsa dîlber bi xweşikatiya xwe ve, bi aliyê çavê xwe ve, ji xweşikatiya xwe ve Hatiye şibandinî xizal e. Li dêmê sor gulî xwîne, dilarêt leşkerê zulfe, kevanin ebrû jê mîne ku awir tîrê sekbane. Belê temaşevanê je, li dêmê sor gulî xwîna dilarêt dibêje li wê li wî wecihê sor, li wî li wî rûyê weke gulê sor xwîna dila rijandiye leşkerê zulfe, li vê derê pora dîlberê weke esker weke leşkera. Hatiye qebûlkirin, hatiye şibandinî we û ji ber vê yekê jî wê porê çi kiriye dilê dilê aşiq xwîn kiriye, dilê wî parçe kiriye û xwîna wê li wecihê dîlberê wecihê wê weke gulê sor xwîna xwe lê rijandiye, lê belav kiriye. û rûyê wê bûye weke guleke sor. Kevanin ebrû jê mîna ku awir tîrê sekbana. Gotiye kevanin ebrû. Birhê wê jî birûyê wê jî weke çi ne weke kevana ne. Me di belkî helbestê dî de jî gotibû. Her her wextî çavê dîlberê ez bêjim weke komir û zeytûna ne çavê xweşik in û birhê wê weke kevanê ne û mijgulê wê jî weke tîrê têne qebûlkirin û dîlber bi van awirê tûj ew çavê xwe û bi birhê xwe û ez karim bêjim bi mijgulê xwe weke tîr û kevanê her dem dilê dildar, dilê aşiq birîndar dike, wî dêşênê an jî wî dikuje. Li vê dirê jî gotiye kevan in ebrû jê mîna ku awir tîrê sekbana û ew ew çavê wê, ew birhê wê weke kevana jî weke weke tîrê eskeran e, weke tîrê leşkeran e, awirê wê bi awirê xwe ba awirê ku dijwar û em karin bêjin bandora we weke tîra her dem aşiqê xwe birîndar dike û dikuje. Yanî li vê derê em karin bêjin bi bi zimanekî fesîh awirê dîlbera xwe û awirê tûj anîne ziman. Gotiye li dêmê sor gulê xwîna dilarêt leşkerê zulfa kevanin ev rûjê mîna ku awir tîrê sekbana. Awirê wê weke tîrê leşkerana ewqasî aşiq, dildar, birîndar dikin, wî têşînin. Ji lêvê wê şeker xayê, dilê tûtî birîndar e. Temaşa bejn û balayê wî horî tên ji ezman e. Temaşa van hêja. Dîsa em karin bêjin ew dîlbera xwe pesindayîna wê dewam kiriye. Gotiye ji lêvê wê şeker xwayê. Ji wê ya ku, ji wê dîlbera ku, ji lêvê wê dîlbera ku her dem şekir dixwe yanî Lêvê wê ewqasî xweş in, şîrîn in, weke ku bê her dem şekir dixwe ji ber wê yekê lêvê wê jî şîrîn in. Ji lêvê wê şeker xwayê, dilê tûtî birîndar e. Dibe dilê tûtî birîndar e, nexweş e. Tûtî û em karin bêjin carna jî bilbil di dîwana klasîk de, di edebiyata dîwanê de an jî edebiyata klasîk de her dem ji bo aşiq û dildar tê bikaranîn. Yanî tûtî û goyîn an jî bilbil her dem aşiq e û em karin bêjin gul, xezal, horî ew jî her dem dîlber e. Gotiye dilê tûtî birîndar e ji çi? Ji lêvê wê şeker xwayê. Ewa ku şeker dixwê lêvê wê her dem şîrîn weke şekir. Temaşa bejn û balayê wî horî tên ji ezman e. Ewqasî ew dîlber ewqasî xweşik e, ewqasî spehî ye ku ji bo temaşe bikin ji ezmana horî tên. Yanî li vê dirê malûm e ew edeba hunerî ya mubalaxa ya fişalkirinê belkî bi rengekî fesîh bikaraniye. Çiku em vê baş zanin ku tiştek an jî ti kes weke horiya ne xweşik e ji ber çi? Ji ber ku Xwedê Teala pesnê wa daye, pesnê xweşikatiya wa daye. Malûm e Xwedê Teala ne tiştekî xweşik bê pesnê wê xweşikatiya wê nadê ti cara. Pêxember jî aleyhîsselatu weselam jî Xwedê Teala jî Pesnê horiya de ye ku di cennetê de ne, ewqasî xweşik in, di cihekî xweş de ne. Ji spehîtayiya wa ji bo spehîtayiya wa ayet û hedîs hatine gotin. Li vê derê êdî ewqasî dîlbera xwe xweşik dibîne ku gotî horî ji bo xweşikatiya wê ji ezmana têne xwarê û ji bo bejn û bala wê temaşe bikin ji ezmana têne jêr têne temaşeya wê. Li vê derê jî em karin bêjin xweşketiya dîlbera xwe gelekî zêde aniye ziman. Wekî dî helbestvanekî dî jî şairekî dî jî bi vî şeklî dîlbera xwe spehîtaya wê aniye ziman. Gotiye wextê ku dîlbera em tê ser wê erdê roj ji fihêtiya ji ji ber ku eyb dike şerm dike xwe dixê pişt ewran de. Weke hûn jî zanin ku roj xwe naxê pişt ewran de, ewr têne pêşiya rojê ji ber ku baran wê bibarê. Êdî aşiq bi zimanekî belkî fesîh û tirî dibêjine vê re yanî bi sebebeke xweşik ve girê didin eslê xwe sebebayê ne ew e lê ewqasî ji ber ku Dixwaze xweşikatiya dîlbera xwe spehîtayiya bînî ziman, dibe ewqasî xweşik e ku roj ji fihêtiya naxwaze ku dîlbera min û ew xwe werine cem hevdu ji ber wê yekê xwe dixê pişt ewran de diqene yanî nexweşikbûna rojê neyê meydanê. Di vê derê jî Seydayê Mela Ebdurehman Durre bi vî şeklî dîlbera xwe tasvîr kiriye, gotiye ewqasî xweşik e ku horî ji ezmana tên temaşeya Bejn û bala wê. Bi rû hîvan û bisk da sadir û pê emrê dur nasa. Li rû ra xist wekî lasa. Bi wan devdas û tirpana. Temaşevanê hêja li vê derê dîsa wecihê dîlbera xwe teswîr kiriye. Dîsa gotiye birû hîva nû birhê wê weke hîva nû ne û bisk dasa dir biskê wê jî weke dasê ne ji ber ku hîva nû ji ber ku weke dasê ye ew jî kevan e weke kevanê ye birh şibandine wê. Bisk dasa dur bisk jî em karin bêjin kevan dikeviyê de û das jî Kevaniyê hinekî ew jî şipandiye wê û pê emrê durnasa li rû raxist wekî lasa bi van devdas bi wan devdas û tirpana dibê ew bisk û birûhê xweşik li wecihê wê wek bi devdas û tirpana li wecihê wê li wecihê dîlberê hatine belavkirin û hatine raxistin weke me gotî di dîlber an jî aşiq her dem dîlbera xwe Weke weke belkî neyarekî dibîne ji ber çi weke neyarekî ew bi xwe jê hez dike gelekî hez dîlbera xwe dike lê belê dîlbera wê ji ber ku rû nadiyê de weke neyarekî lê dinerê û pora dîlberê û em bêjin birhê wê û mijgulê wê û çavê her tiştê wê weke em karin bêjin her lebatê dîlberê weke şûrekî weke tîrekî weke kevanekî ji bo aşiq her dem Talûke ye her dem belkî weke sîleh û çekan e û zerarê didinê. Li vê dirê jî bi vî şeklî dîlbera xwe em karin bêjin pesinandiye. Weke me got mijgulê dîlberê weke tîran e, birhê wê weke kevanê ne, pora wê weke dafkê ye, wî dixê xefkê de û wî êsîr dike. Bi vî şeklî dîlbera xwe dîsa aniye ziman. Bi wan çavê belek lê de dilê miskîn birîndar e. Ku da çerxa felek jê de seda nalîn û fîxan e. Temaşevanê je li vê derê dîsa cewr û cefaya dîlbera dîlberê ku li ser aşiq tê kirin ser wê sekiniye. Bi wan çavê belek lê de me got her dem çavê dîlberê reş û belek in di dîwana klasîk de di edebiyata klasîk de. Dilê miskîn birîndar e ji ber çi? Ji ber ku bi wan çavê xwe Tîr û kevana tîr avêtine aşiq û dildar, dilê miskîn, dilê aşiq birîndar e, ku da çerxa felek jê de seda nalîn û fîxan e û ji ber vê yekê jî aşiq di çerxa felekê de her dem dikê gilî û gazin, dikê ax û fîxan. Xwezî dîsa ku ew gava, bihata min belek çava, xwe ra mîsa li dêv ava, erez navbelg û reyhan e. Temaşevanê je, bi xwezî dîsa Ku ew gava bihata min belek çava, ew çavbeleka min dîlbera min bihata ku xwe ra mîsa li dêv li dev ava eres di nav belg û reyhana bê xwezî careke dî ew roj hatibane ew wext hatibane ku dîlbera min hatibane cem min û me hevdû dîtibane em em li cem hevdû mabane di nav reyhan û belg û û ava eres de malûme her dem Derdê aşiq, daxwaz aşiq ew e ku xwe bigihênê dîlbera xwe. Weke hûn zanin hinek aşiq e ew eşqa xwe ya li li pêşberî Xwedê Teala bi eşkereyî gotine em ji Xwedê Teala hez dikin û ji bo ku em xwe bigihêne wî em karin her tiştê xwe fida bikin û hineka jî di şeklê dîlberekê de bi navê dîlberê eşqa Xwedê Teala, eşqa îlahî, eşqa Pêxember aleyhîsselatu wesselam anîne ziman. Gelek cara jî em karin bêjin bi vî şeklî bi sembolan eşqa xwe anîne ziman. Xwezî dîsa gula qazî bi orda me serefrazî bihata cîlwe û nazî sema û reqs û lîlana. Temaşevanê ca derî di beyta berî de got xwezî ke dîlbera me bihata û ez û ew me hevdû dîtibane, em hatibane cem hevdû. Di vê derê de jî dibê xwezî dîsa gula qazî. Li vê derê em karin bêjin ji bo Qazî Mihemedê Kurd yê li Îranê, weke hûn wî jî baş nas dikin belkî, ew jî serokekî Kurda bû. Dixwazî û hatibane bi orda me bi serfirazî, bihata cîlwe û nazî, sema û reqs û lîlana. Wextê ku hatibane û me ji keyf û şahiyê, ji eşqê me jî govend girtibane, em ji xwe re reqisîbane û me lîliyandibane. Li vê derê em karin bêjin êdî eşqa îlahî, em karin bêjin eşqa dîlberê tevlî wê Evîna welat jî xiste nav vir de. Weke min gotî gelek cara di helbestê Seyda de eşqa welat û eşqa em bêjin dîlberê her dik tevlî hev bi hev re hene. Xwezî dîsa gula qazî bi orda me serefrazî bihata cîlwe û nazî sema û reqs û lîlana. Li mizgî navê dîlanê ku min Îran û Tûranê bi da bexşîş û qurbanê. Hezaran evd û rehman e. Temaşevan hêja li vê derê dîsa dibê çi? Dibê xutê ku ew reqs û govend û dîlan çêbû bi li mizgîna wê dîlanê, bi mizgîna wê dîlanê yanî ji bo serfiraziyê û dilxweşiyê ku min Îran û Tûranê, bi min welatê Îran û Tûran hemî jî bi da bexşîş û qurbanê, min bexşîş kiribane, min bexşandibane, qurbana we kiribane û tevlî wê jî hezaran Ebdurehman e. Dim Hazar Ebdurehman yanî ji bo navê xwe dibêjê, maxlasa xwe jî bi kar têne li vê dirê. Dibê me hemî jî ji bo wê xweşiyê, ji bo wê serfiraziyê, ji bo wê reqs û govend û dîlanê min bexşandibane, min qurban kiribane. Hê jî ne gelek e, hindik e. Maxlasa xwe bi kar aniye û li vê dirê em karin bêjin hem eşqa welat hem jî eşqa dîlberê bi şeklekî xweşik aniye ziman. Temaşevan hêja îro wextê me xilas bû, helbesta me xilas nebû. Îşallah di bernameyeke dî de em ê dîsa ji vê dirê di helbestê nemir de em ê vê helbestê bixwînin belkî em xilas bikin. Heta wê demê heta bernameyeke dî bimênin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.